بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم فمن كان منكم مريضا فعدة من أيام أخر. فمن تطوع إن كنتم تعلمون. Bizim kılavetinden ötürü seyranızdan Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Amin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gel İbrahim Aziz. Hûn bi xêr hatin. Ser ser û ser çavar hatin. Hêviya min ji Rabbê alemê ew e vê rojiya ku me girtiye ji bo tifaqa Müslümana, ji bo huzura insaniyetê bike wesîle. Malûm me bi merheba dest bi meha Ramazanê kir, piştî çend rojê din em ê bêjin elveda. Bi rastî niha em ê fitara xwe bikin, lê belê li cîna jê birayê me fitara xwe belkî bi gulê fila, bi bomba, bi xerakirina mala, bi kuştina zarok û pîreka Ramazana xwe derbas dikin. Em li halê Sûriyê mêze dikin. Em li halê Iraqê mêze dikin. Em li halê Bangladeşê mêze dikin. Em li halê Misrê mêze dikin. Her wekî vana nebes bû, ana Emrîka, İngiltere, Fransa, İsrail wê 10,000 kilometre wê werin memleketê me, wê silahê xwe bi perê me bifroşin me, dawikê bi wan silaha wê birayê me bi destê me bidin kuştin. Çend roberê li hinek memleketê İslamê bi milyon dolara silah dawan, lê belê ana em dibînin ku wan silahê ku bi milyon dolara hatiye stendin li serê milletê mazlûm, li serê milletê Müslüman wê biteqe. Dîsa em mêze dikin ku. Bê çawa di 67 de di 67 de 78 heb dewletê Ereba li hember İsraîl maalesef mexlûb bû û îro em mêze dikin ku dewletek wek Qetarê nüfusa wê nêzîkî Entabê ye, nêzîkî Edena ye, nêzîkî em bêjin Mersînê ye, 2 milyon 3 milyon nüfusa wan hene, lê belê vê dewletê bela ku li hember İsraîl sekiniye, bela ku li hember darbeya Sîsî sekiniye, em mêze dikin ku ji teref wan dewleta bi neyartî lê tê mêzekirin û çavê wan lê ye her wekî Misrê, her wekî vê dewletê niyeta wan heye îstila bikin û piştî wê dora Tirkiyeyê ye, piştî wê dora Îranê ye, piştî wê dora van dewletê İslamê din e. Gelê biranan, gerek em veya baş fehm bikin. Îro sebebê ku van dijmina li ser me zulmê dikin, heqaret û neheqiyê dikin, bela ku em ji hev qetiyane. Bela ku tifaqa me çênebiye, bela ku îttihada me çênebiye. Ji bo wî hawî lazim e em hêşê xwe bidine serê xwe, em li muqeddesatê xwe vegerin, em bi beratiya İslamê destê hev bigirin, em ji hev hez bikin, em bikin em bibin yek, bibin bira, çi wext ku em veya saz bikin, yani çi wext ku em bibin bira, hûn bawer bikin ku hem xelasiya milletê jar, ê feqîr, ê belengaz, ê mazlûma, ba xusûs xelasiya Müslümana ye. Resulü Xuda aleyhissalatu vesselam dibê la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nefsihi. Heta hûn birayê Müslüman ji xwe bêtir hes nekin we îman neaniye. Li gorî vê baweriyê lazim e me hereket bikin li memleketê xwe. Li gorî vê baweriyê lazim e em hereket bikin li gundê xwe. Li gorî vê baweriyê lazim e em hereket bikin, em xebat bikin li qeza xwe, li mala xwe, li mehela xwe, li kuça xwe. Em mecbûr in ji hev hes bikin gelê biraya. Lewra Resulê Xuda aleyhissalatu vesselam di hadîsa qudsî dibêje, li ser devê Rabbê alemê dibêje, dibê hûn heta îman naynin hûn narin cennetê û heta hûn ji hev hes nekin jî we îman neaniye. Ji bo çûna cennetê bêçewa îman şert e, ji bo îmanê jî gelî biraya lazim in em ji hev hes bikin. Çi wext ku em ji hev hes bikin, çi wext ku em destê hev bigirin, hûn bawer bikin ku ew çax ji gundê me, ji malê me, ji sikakê me, ji mehelê me wê bîna xweş were. Ji bo ya wî peyva dawî em dibêjin destê xwe vekin, em dibêjin Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Su abi su. Sekin abi geç haber ver. Başlar abi.